Ev xwe şanoyê gelek pênaseyê tên. Wekî dibêjin qudîka jiyanê ye. Çimkî êş û azarê tê jiyanê dayîn te serdepê şanoyê wekî dibêjin babê hunera ye. Her çend de dibêjin babê hunera çimkî hemî huneriyê tê de bes li def min bi xwe ez dibêjim dêka hunera ye. Çimkî bo. Şano tê te hejmarkirin êk ji hunerên gelek kevin di jiyana mirovatiyê de taybet serdemê Girîkê an li Yûnana kevin. Ku di gel serhildana felsefê tu dibînî rêwresmê şanoyê tanokeya berniyaz di hemî jiyanê de ji wêrê serçawe helgirt û ji wêrê geşe kir û ji wêrê pêş keft heta qonaxa evrike şano gehiştiyê. Şano ez tişên bêjim perwerda du layan e. Perwerda layanekî bo ekterî bi xwe bi xwe ye, dema perwertê de tête Tête perwerdekirin wekû ceste, wekû têgeh, wekû rewşenbîrî, wekû kîrbûn, wekû zanabûn, wekû bînîna ciwaniyê dinyayê de. Layê dîtir de perwerdekirina civakê yan perwerdekirina bînerî ye, perwerdekirina yê beramber e. Heke em bêjin û sehkêne şanoyê, şanoyê rika şan de em hemî hunera dibînîn. Êk layê em edebî dibînîn çimkî tekstê tê de. Herwesa em muzîkê dibînîn. Arwasa hunerê şêwekarî dibînî. Vêrê ez şên bêjim şano xwedana hemî huneran e. Çunke ev hunere hemî şanê de dihne dîtin û têne pêşkêşkirin bo bînerî. Adeten dêk heko xêzanê ava diketin. Bo nimûne hinde cara dêk vêtin pêtivî dibîtin bibîte mamosta, hinde cara pêtivî dibîtin bibîte dixtor, hinde cara pêtivî dibît bîte murabîye bo eyalê xwe. Li gel hindê bîte wek dixtoreka deronî lema ya ji min were şano jî ew wisa ye yanî wekî dêkekê ye bo şanovana ku wana fêrî karekî diketin ji ber hindê ez ez bi xwe dibêjim dêka hunera ye. Li gel hindê jî heke em bên sehkeynê şanoyê. Di qonaxên derbasbûna şanoyê de em şên bêjîn gelek ji zanaya, gelek ji nivîskarên Ewropî tekeze ser wê çendê kiriye be ku baştirîn perwerde bo zaroka jî ew e her ji jiyana zarokîniyê fêrî ne tenê şanoyê bin, fêrî hemî corên hunerî bibine ve weko muzîk, weko sema, weko şêwekarî, weko şano ku eve di gel wana de radbîte ve zêdebarî meselên edebiyata şên li Li paşeroja van zaroka civakekê asode, civakekê têrciwanî, civakekê xwedan we'î, rewşenbîriyet, pêngavên gelek pêşkeftî di jiyanê de bîne ve. Ji bo wê jî heme şên bijme te şano perwerda du layane ne, şano ciwanî ye, şano wekû gelek pênasên klasîk ku gotiye qutabxana gelan e ku perwerde û fêrbûna bînerî û civakî bi rêya şanoyê gelek baş tête kirin. Ji kevin de karê wê ew bû ku şîna tu şanogeriyekê bixînî, tu bêye pê şanogeriyekê dê xweşiyê pêtir tê de bînî. Wekî bû nûke meselen ev teknolojiya nûke ya bûye eger ku tu tiştî bibînî Dê bo te mut'e pêtir bît û fayde jî pêtir bît, xweşî pêtir e û fayde jî pêtir e. Wekî şanoyê jî heko tu şanogeriyekê dibînî xweşî jî ya tê de hey û hizir jî ya tê de hey û felsefe jî ya tê de hey û herwesa avakirin jî ya tê de hey. Îş îden em şên bêjîn şano wek şiklekî hizirî roşenbîrkirina xelkekî ye li gel hindê roşenbîrkirina kar dirê xwe yê ame Ku wek ekter û sînografiyê di erdî wekî evê îzaê de şûl diken û dîkorî de şûl diken û tezya de şûl diken û ekseswara de şûl diken. Her wasa wekî rolekê terbewî ye yanî telîmî ye, perwerdeyî ye bo xelkekî û bo evê tê de kar dikin. Bê guman, ekîd, şano li gel hindê tête guhartin, li dîv heza zemenî. Ya esrî û tetewuratê wê yanî pêşkeftina wê gelek kar tê kirinê li ser şanoyê dikin. Eger tu bê sehke tarîxa mêjûya şanoyê dê tu bînî me çend medreseyê heyîn yanî ew bi me diyar diketin ku şano nemaya rawestiyayî. Her li destpêka peydabûna wê bo nimûne eslê şanoyê ji kîrê hatiye ji ewilîka ya ji ahengê dînî hatîn yê girîkî. Bes sehkî heta nûke ew tişte nemaye wekî ahenga hatine pêşkêşkirin. Bo mecmueka şanogeriya dahêne pêşkêşkirin. Di wê fetrê de ser wextê girîkiya da hindek kes hên hikmî danine ser ka kî şanogerî dibaş in û kî ne dibaş in. Belê nûke ya wele hatî huner Tu neşê bêjî ku ev şanogeriya ya baş e an ev şanogeriya xirab e îllahumme te hindek nîqat hebin û her wasa jî meseleka nizbî ye yanî heta bo caniyê jî bo xweşiyê jî meseleka nizbî ye ne mutleq e yanî ekîd tête guhartin ji fetreyekê bo fetra dî. Çunkî gelek sedem û eger hene. Ev sedem û egerê di nepêşkeftina şanoyê di civakên wekî civakên me de Vedigeriyê te ve bo komeka egera. Ji wan egera jî ew e tu dê sehkeyê astê têgeh û we'ya civakê me di çi rade de ye, hunermendê me çawa bîr û hizir dike te ve, ew kesanên di nava biyavê şanoyê de kar dikin çend kêşe hene. Negihiştina wî astê reng e eger em ji nav van hemî egera egerê gelekê serekî bibîne ve carê em hêjta negihiştine astê şarbûnê yan bajêrbûnê hêjta em di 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 wekû pênasekirina civak de yan bajêr de em komelgehekîn di nava me nav lê naye bajêr. Çunke sal û xetên bajêr re di nava bajêrê me de nînin. Li vêrê her civakek ferq e. Her civakek welatek e, her welatek jî ciyawazek e ji gel welatekê dî û her welatekê jî babetê di xwe heye. Meselen nika em sekeyne welatê me pitir me kêşa siyasî ya heye. Pitir eke em sekeyne babetê siyasî lazim em biafirînin û em çêkein. Wextê xelkek tête pêş û em wa kêşa bîne ber çavên bînerekî, bêguman dê eger bêjin dê tesîrê li wî xelkî ketin, bînerî ketin ku eke derkevîtin ji xûlên şanoyê eke bêjin methê wê şanogeriyê biketin. Bêjit wala bilfiil şano tiştekê baş e, Kurtêkirin civakî kir. Ev babetekê me yê heyn û kemê tê de dijîn û yê diafirînîtin û çi dibî tu bo xêzanê xwe bêjî, bo dêk û babet xwe bêjî, çi dibî tu rêka gotina te kurtêkirin ser wan bête kirin. Ew kî ne? Ew jî civak in. Ew jî du layan e. Layanekê wê em şên bêjîn çunkî em welatekê azad nebûyne, çunkî em civakekê azad nebûyne, çunkî em civakek bûyne hemîşe em bindest bûyne. Di bindestiyê de dijminê me bi hemî renga Hewla dabe çi ji layê cesteyî ve, çi ji layê hizrî ve, çi ji layê zimanî ve, çi bi hemî şêwaza şer û qedexekirina gel civakê me hatiye kirin, dibîte êk ji wan sedem û sebeba. Lanê duwê yan sedema duwê em xwe bi xwe bûyne wek ku civak. Yanî me gotî eger dizivirî te wê çendê ku di Bawermendiya me de hêjta em ew kesîn ku bawermendiyê mîsalî me gelek jiyanê ve hene, em ew kesîn heta nû ke em ji qunaxa derbasbûna axê derbas nebûyîne ve, me hizir nekiriye ve, me mînakê dinyayê wernegirtîne ku em bêjîn şano bi taybet rengê gelek regezê dîtir hebin wekû edebiyat, wekû huner bi şêwekî giştî, lê çunkî babetê me ser şanoyê em bêjîn ku şanoyê jî bikene yek ji wan dergehet pêşkeftinê. Her gav şanoyê rolê xwe dîtiye bo peydakirina şoreşa, bo guherîna hizret bînerî, bo pêşkeftina wan a. Bo nimûne me çend nimûneyê heyîn yanî em şên bêjîn me şanoya siyasî ya heyî ya biskatorî gelek ji layê siyasî ve kar tê kirin ser bînerê xwe yê kirî. Şanoya dastaniya birextî wî gelek kar tê kirin li ser bînerê xwe yê kirî. Ji bilî hindê jî ku kar tê kirin li ser ekterî bi xwe jî kiriye. Bo nimûne yanî hindek qutabxaneyê derketîn yê şanoyê ka çawa dê ekter kar tê kirinê li ser kesayetiya xwe ketin. Ev zivrî te ve bo mentaliyet û eqliyeta civakê me. Eqliyeta civakê me ku eqliyeteke ne sivîl, eqliyeteke ne medenî, eqliyeteke bîr wê çendê nekiriye ve. Ku wateya azadiyê çi ye? Em çawa vê wateyê şirove bikeyne ve? Wateya pêşkeftinê çi ye? Em çawa vê wateyê şirove bikeyne ve? Wateya jiyanê çi ye? Em çawa vê destewajê şirove bikeyne ve? Ji ber wê jî de em dimayîne ve di qewqeekê de. Wê qewqeê de ka bapîrê min çi kiriye, viya ba bavê min jî we kiriba, bavê min çi kiriye divêt ez jî we bikem, min çi kiriye divêt kurê min jî we biket û bi rêka vê sulalê bo sedan sal em yê di nav vê şopê de çûyne ve me eqil bi kar neînaye, me ser eqlî kar nekiriye ve ku em bişên derbas bibîn van astengê ku dikeftîne pêşiya me de ku em bêjîn em civakekê paşkeftî ne hewl bideyn bibîne civakekê pêşkeftî. Bît berî 92 şanû wek şêwekî akademî nebû. Ez gel te me e şanû heta me 92 dest pê kirî vêca Peymangeha Hunerên Ciwan hatiye damezrandin. Li wêrê bû destpêkek bû bajarê me bajarê Duhokê ku şanû vêca beref karên akademî ve biçitin. Li Duhokê taybet şanû heta nûke me şanûa xwemalî gelek nîne. Di vî haletî de em mecbûr în berê xwe bideyne şanûa wergêray. Eger ya xwemalî hebî jî meselan gelek derhênerê tey nakin. An çê dibîtin ew derhêner ew kesê nivîser bi xwe evê nivîsîtin hem derhênana wê şanogeriyê jî rabîtin. Bes bara pitir eger em sehkeynê nûke gelek derhêner hene şanoa wergêray tînin bet çi dikin hin babetê nûke meselan ka civakê me vê gavê çi babet hene em çi kêşe me hene wê şanoa wergêriyay tînin û destkariyê tê piçek tê de dikin yanî navê nivîserî her diyar dikin ku ya wergêraye û ev e dikene kurdî û bo bînerî pêşkêş dikin. Û heta nûkeya berdewam e. Ev belkî hinde cara çinkî bi hikmê hindê em welatekîn gelek kartêkirinê siyasî li ser me zal dibin, bine sebeb yê aborî, dibine sebeb yê komelayatî. Ya rawistiyay xwe ketiye tê de, îhtîmal e wekî bên bêxemiya ketiye tê de. Bo nimûne yanî kawdanê aborî gelek kar tê kirin li ser wê ya kirî ku şûl bihêne rawistiyandin kar tê de nehêne kirin. Bes her li gel hindê jî careka dî xelkê rabûye ve û wekî dibêjin karê xwe yê kiriye ve û yê berdewam e heta nû keyaş min were rawistiyaneka ku qeteh bîtin ku hema bi rawistin ew nîne. Çimkî hedefa me eslan ew e ya peymangehê. Û berê min jinkê di cida biken û bîne defewe. Pirr me digot em di mahîka de her mirine. Çawa? Ma ji bilî me hinde jinkê dî jî hene. Erê hey. Û pizara hane jî. Tenê ew cî eslê nêzîkî 400 keç û jinan lê hebûn. Û hemî êzidî bûn. Bes ah baziman dirêjiya min. Min welê kir ku min ji wan cida kir. Wekî tu dibêjî te kerem kirî bavê te bê te pêşan û geriyê ya ya êkî ew e ku tu wek ragihandinê tu ragihandinê şûl dikey tu bû bavê xwe baxivî. Yanî kanê şanû çi ye? Qutabiyê me biçî bo xêzanê xwe baxivin ka şanû çi ye? Ergê min ew e ez wê baweriyê bo xêzana xwe çêkem ku şanû çi ye û bi deme niyasîn bi wan a. Ev e dibît êk ji min êk ji te êk ji yê dî li gel wan qutabiya li gel wan ev hevalên şanûvan şanûvana ya ji min were dê belave bît. Yanî em tişt Ragihandin ji hemî tişta giringtir e û ew ya ji min were egê heweyê serekî ye ku hin bêhne pê. Çinkî gelek cara tê tu bînî dibêjine min ev pisyare gelek ji min tête kirin. Boçî ya lawaz e şano di bajarê Duhokê de. Layekî de ew e ku divêtin hemîşe harîkarî bo biyavê hunerî bête kirin. Ew harîkariya em jê dibêjîn cê û rê û hol bêne dabînkirin, cihên dirist bêne dabînkirin ku xelk bişêtin wî cihê kom bibîte ve ku em bêjin dîdara wan digel şanoyê bête kirin. Lê ya gelek giring ev e, me got ne tenê lanê, palpiştî wekû cih û wekû hol û wekû îmkaniyet û wekû pare wekû teknîk wekû dumahiyê. Ya giring ew e hunermendê me bîr wê çendê bikete ve van mirova ji bîr neke di nava civakî de. Çunkî wexta tu tê bijî bînerê şanoyê kî ye yan tu şanoyê bo kê dikey, ev edmî te ve ser stafê karî, bi taybet ser derhênerî û ew grûpa digel de. Hemî pêkve bîr keneve evroke em çi babet helbijêrîn. Ew babetê evroke em derd birîneve yan em pêşkêş dikeyneve divêt babet me jî xwe tê de bibînin, dayikit me jî xwe tê de bibînin, bapîrit me jî xwe tê de bibînin, zarokit me jî xwe tê de bibînin. Em carê di nav vê kêşa û bekêşa me jî gotiye bi boçûna me em negeştîne wî astî ku şanoyekê ji vî corî em bînîn evrike pêşkêşkeyên nava civakê xwe de. Û em ji bîr nekeyîne ve xaleka dîtir heye ku wê jî gelek karîgerî û kartêkirina xwe şanoyê kiriye ve renge berî nûke pisyar hate kirin lê me bersiv bi kurtî li ser da. Yek ji bûyerên şano paş ve maye ve di nava hemî dinyayê de derkeftina sînemayê, derkeftina televîzyonê, derkeftina sosyal medyayê ye ku bi rastî jî ev e hemî hatin cihê şanoyê girtin. Eger tu berê xwe bideyê. Belku pitir amadebûna te kanê kar heye an ne, şûl tête kirin an ne, mutabaa te ya ji min were ragihandinê dewrê serekiyê hey û sosyal medya teben êdî dinya tetawîr bûy, sosyal medya jî geleka giring e ku ew jî harîkar bîtin pênaseyekê bidene şanoyê wel xelkekî bikin êdî xelk jî bihte pê şanogeriya wekî dewletê biyanî. Reng e şano hatiye pêşkêşkirin li Girîkê, tu çaxî de tu ji bîr neke tinê ev alave hebûye, tinê ev rêke hebûye ku bişên hem derbirîna xwe jê bikene ve hem rengê geleka bi karî nave wekû tiqûs, wekû keşt, wekû bawermendiya xwe pê kiriye ve hindeka wekû vîstavalata bi karî nayne û bi pêşkeftina mirovatiyê welê hate ve êdî ev alavêt em jê dibêjîne ve derkeftina televîzyonê, sînemayê, sosyal medyayê hemî bûne eger wê çendê ku ta radeyekê her çende bi boçûna min neşiya cihê şanoyê bigirîtin lê ta radeyekê şiya karîgeriyê bikete ve çikî mirovê me gel wê lezatiya pêşkeftina dinyayê çû û renge eve jî êk ji wan egera bîtin me gelek tiştê xuristî ji dest da. Tu zanî ne bes jin tenê ya ji min were ne bes afret e ya ji min were zelam jî wisa ye. Kêmasiya yanî bû nimûne ev heftiya şanoya eva dê hête kirin kêmasî xet heta ekterê zelam jî da ya hey yanî ev ey vî dibet wî diyê yê bi xwe pisyara vî diketin û ya ji min were ji her du terefa ev tişteyê hey layê afretî jî û layê zelamî jî bes wekî te îşaret pêk day Tiştê serekî ew e ku heke min xêzan hebîtin, çi ez kiça malekê bim yan jî ez wekî hevjîna zalamekî bim, bo min gelek baştir e ez biçim bêjimê ev meblexe yê şûlê min e wek ekter an wek derhêner min di karekî de şûl kiriye yê şanoyê, şîne ez biçim bêjimê eger tu biçêy eger zehme nebîtin tu jî harîkariya me bikey em hez dikeyn tu hindek meblexî Bideye me da em şanoyê şanogeriya xwe meselen dirist bikeyn. Gotineka hey li vêrê dibêjîtin, Tu nanî û şanoyê bide min, ez jî dê civakeke rewşenbîr te me te. Civak çi ye her dêk û babet me ne, her kes û karê me ne. Eger vê gavê meselen şanoyê de nanek da bava hunermenda ev ên di şanoyê de kar dikin, bêguman da ew dêk û bab, ew civak hemî te berê xwe dene şanoyê. Te bînî Holê şanoyê te tijî ekter bin, kic ba, kur ba. Yanî xwe nûke ke tu sehkeyê kur jî yê kêm e. Çimkî çi dahat nîne. Em hemî ekterên şanoyê. Heke tu sehkeyê me hemiya ji karekî diyê heye em jiyana xwe birêve bibeyn. Em neşên bi tenê karê şanoyê bikin. Çimkî çi dahat bo me nîne. Tu ji bîr neke ne tenê kiç. Rengê kur jî heman derd e. Wexta di peymangehê de an li kulîcê te xericê dike tu derdikevî de ve piştîngî tu nabînî eve yanî gelek dekmen eve vedigeriyê te ve bo nebûna du dîsa ew jî du ehger in. Yek nebûna karê hunerî ye wekû berhem çikî me beramberî wê mînakê teynevrike duhikê de tîpa hunerê miliyê heye û komeka kiçayî tê de û Rojane çim provit xwe jî kene ve bû çikî çavdana hey bûwa. Çunkî eve wextê ev kiçe çine. prova xwe ya rojane dizanin serêheyvê mesderekê jiyanê hey wa bidete xudankirin. Nav me şanoyê de heta nûke çi hunermend neşeyîne dînarekê peyda kete be. Ev e ya serekî ew, ya duwê jî ya ji min were heke em îştî welatê biyanî yanî me wekî ratibekî heba em şiyabayîna xwe me heke heba me em tedrîs jî nedikir. Hema da em bes karê xwe keyne karê şanoyê bes mişkîle me ew ratibe jî nîne yanî heke tu ne bes tu şûl bikey dê te pare hebît an ne. Heta tu yanî wekî dibêjin wezîfe yanî te şûl hema bes şûlê te şanoyê ba ew jî dibîte sebeb. Neşiyaya xwe bide te xudan kirin. Lanê hikûmetê jî hemîşe em ez hez kem paş taybet em behsê vê bikeyne ve çi sîstemê dirist nedana ave bo şanoyê. Eve dibîte egerek ji wan egere. Egerê duyê belkî eger hata ev îmkaniya te jî bêne rixsandin dîsa em yanî neşên 100% bêjîn dê hebîtin. Çike ew zivrî te ve bo saykolojiyeta me. Em mirovê çawa em bi kurdî bêjîn yanî bi erebî dibêjinê mutekil in, mişexorîn. Meslehçî ne. Wexta mesleheta dê ku baba bi kiçê hey ku derecê werbigirê tu texericê biket qebîl kem çî dikarê şanoyê bikete ve. Lê wexta texericê dikete ve, derdikevî te ve, dibêjine ne eyb e, şerm e, naçe wî tu vî karî encam bide ve. Ev şerm û eybe dîsa bi zivrî vedigerê te bo mesela mentelêt û eqliyeta me, bo mesela têgehiştina me. Gelek teserrufên me di jiyanê de eyb in, em gelek asayî dibînîn. Gelek teserruf di jiyanê de pêtiviye em bikeyin, em wan bi eyb bînîn. Ev e paradoksa civakê me ku. Em heta nûke di vê tariyatiyê de dijîn. Heta vê derdûrê di wê qenaetê bû çêker nûke ez kiçeka şanovan im, heta nûke ez li ser rêbaza xwe berdewam im. Çimkî ez şiyam qenaetê bo mala xwe çêkem. Gelek caran min şanoyê şûl jî kirî min çi beramberî newergirtiye. Bes mala min neşiyayîne çi bêjine min. Çimkî min min heza hey. Mala min vî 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 demî çi rêgiriya min naketin. Nabidem heza min a li ser. Bes kiçê dî ez dibînim tiştekî xelet e. Û ez hez dikim hemî kiçê di şanoyê berê xwe bidene şanoyê û careka dî dest bi şanoyê bikin û eger bijin şano rêbazeka pîroz e. Tu zanî ev ê pisyarê bi rastî ne rêveberiya şanoyê. Çimkî serdemekî de min bi xwe ji rengê li wêrê kar kirî, rengê min rêveberiya wêrê jî wergirt bû û ne midîriya giştî ya roşenbîrî jî şêt vê kêşeyê hel ket û çareser ket û ne wezareta roşenbîrî jî şêtin vê kêşeyê çareser ket. Çimkî bû em pabendî hinde qanûn û yasayê ne. Ev qanûn û yasaye wextê tu pareyê qetrê De wezareteke wekî Wezareta Roşenbîrî ew karesata civakê me di wêrê de ku biryar e ev civake her bimînî civakekê di eqlê xwe de kor e, çavê wî venebin, mejî wî venebîte ve. Çimkî wexta tu berê xwe dayê salane di nava perlemanî de dengdan tê te kirin ka çend budce bê te terxankirin bo jiyana hemî sekterên jiyanê, tu dibînî ji hemî para kêmtir bo Wezareta Roşenbîrî tê te xerickirin. Ev tê te wê wateyê ku dîtineka şiklî ya heye bo Wezareta Roşenbîrî îman pê nîne, ya siyê jî renge bo mesleheta desthilatê ev e bîtin. Wa nevêt xelk fêr bibît, wa nevêt xelk aqil bibît, wa nevêt xelk pêş bikevît. Rengê eger xelk pêş kev dê kursîkê twa jî hêne standin, dê mewazînê twa hêne guhorîn. Lew divêt em beramber vê meselê bêdeng nebîne ve. Eger rêveberiyeka biçîk ya wekî rêveberiya hunerê şanoyê beramber mesela eqliyeta civakî û guhorînê dê çi ketin? Yanî wekî çawa tu bijî dest û pê tu girêdayî ne. Keko ez bi te çekî bibêjim ev ê fîstavala sînemayê çêdikin makîne. Her şanovan in bo melûmatê te. Çimkî ev ê kar dikin, ev ê filma çêdikin, ev ê derhênanê dikin, ev ê vê fîstavalê pir ku pêk dikin. Xwe midîrê rêveberiya sînemayê her şanovan e. Civakê me jî eger dibêjin new'ê ximûlekê tê de çêbûyî hesken tiştiknî bibînin. Tiştinî dê çawa yê nedîtin? Rêka fîstavala dê nedîtin. Nûke meselen Hewlêr me şano fîstavala şanoya hey. Û gelek welat beşdar dibin. Û wextê dibite wextê fîstavalê dibînî yanî xweşiyek bajêrê Hewlêrê de çêdibîtin. Am vêrê meselen fîstavala sînemayê ma hey wextê dibite fîstavala sînemayê. Dihûk hemî ya bi zawq e ya bi rewş e. Hemî berê xwe didene holê di şanoyê. Bes vêrê me xem xem ji şanoyê nexwariye. Me çi fîstaval bûne danayîne. Û hemî jî bi gavê berê xwe de festivala sînemayê gele sehkevit sînemayê de jî şol dikin hemî şanovan in. Piçek ferax ya di şanoyê de çêkirî. Haletekê heye. Rêveberiya hunerê şanoyê di wekî de heta nike wehda hesabî nîne. Wekî em jî wehda hesabî nebît yanî tabi'e dî velank e. Bo kîrê bo rêveberiya giştiya roşenbîrî. Rêveberiya giştiya roşenbîrî bi xwe bi xwe îmkaniyat nînin. Taybet ev qeyrana hatine sepandin di Kurdistanê de bûne astengeke geleka mezin. Li pêşiya hunerî, li pêşiya pêşkeftinê, li pêşiya çalakiya, li pêşiya her tiştekê ku peywendî hebîte ve mesela geşekirin û pêşkeftina civakî ve. Ya ji min were ji ber hindê neşiyane yanî îhtîmala vî meblexî her wasa dirist bikin bo şanoyê ev xwe ez temenayê dikim yanî wekî ew ev pirsyara te kirî ew hîviya min jî ye yanî ez her we dibêjim ez dibêm xwezîka bo Duhokê jî wekî fîstavala wisa sînemayê çêbiba bes îhtîmala ji vî munteleqê ya ya çêbûyî ku bahra pitir ev ê sînemayê de fîstavala sînemayê dirist dikin her şanovan in. Lema ew wext nebûye, ew pare nebûyîne îhtîmal e. Pa heku tu li vî sevalekî çêdikey tu mihtacî wextekî çi ne hema heyvekî du heyva tu prova bikey. Triyato ez bawer im ev peyve he ji peyva tiyatro hatiye. Çimkî bi îngilîzî dibêjin tiyatro. Çimkî em zanîn jî wekî me berûke gotiye ev peyve bi xwe bi xwe ewropî bûye. Berî ku heta eger hato em di şanoa rehmet efwen di kitêba rehmetî Rifat Receb de ku behsa dîroka şanoa Badînan dikete ve, di wê rê de ewî jî amaje vê çendê kiriye ve. Ev Tiyatro yan tiryatok wekî kurda gotî ser zaravê xwe wisa bi karî nabe. Boçûna min pitir bo wa kesa bi kar tîna ev ê zindî, ew kesê pîçekê em bijîn yê şîm, ev ê hereketê de hebin. Vica meselen tu zanî renge nêr û mê, keç û kur her yek di umrekî de ye hey wextê di umrî de tu bînî hinde cara însanekê hey şiyanê te hey, însanekê hey ew Keşê bo hatiye rexsandin yan meseleka wekî em bijîn ya fitriya di vî mirovî de hey, axiftina wê ya can e an axiftina wê ya lêkda ye an sirabedîhiya hey an her tiştekî bêjî mirov pê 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 şê dikete kenî ev e hemî hatîne di wê wesfê de çunkî ew bo hinêra wan kesa dihate gotin. Lê piştî hingê tu ji bîr neke wexta wan şano nedîtî tinê ev misteleh hema weko xeberek an weko peyvek arasteyê hinde kesa dikire ve eger ez bawer im Berdewamiya şanoyê heba, berdewamiya eqlî heba ve berî nûke me gotiye ve û civakê bi şanoyê ve hatba nisandin û pê ve hatba girêdan û berdewamî heba da ew tiryatok astekê gelekî bilind bîtin yan da da wekû çawa bijin ev rûke çawa peyva hunermend ne tiştekî kêm e renge da wî astî bîtin ew peyv. Ew wellahî ew mêjûya tu jê dibêjî îhtîmal e ez rast e mezin im bes ne heta wê derecê ku bigihîte wê mêjûyê ewa tu jê dibêjî ewa hekû kiç Ev şiklekê xirab tate ser depê şanoyê. Bes yokî wekî min zanî yanî heko ez et tuê jî de çûme peymangehê xelfiya mala babit me ew bûn ku behsiya wel me kiribû. Çunkî em hikmê hindê em bin kontrolê rejêmeka behs bûyn ya ku wana ev hizret kirine di serê me de. Lema Yaş min were ew xelfiye yaş wêrê hatî. Bêguman wisa ye. Wexta em bêjîn ev peyve bi şêweyekî xirab tête bi kar înan, çi em bêjîn tiryato, çi em bêjîn lêbok, çi em her navekê dî lê bikeyne ve, ew bû şatiya hey, ew bû şatî karîgeriyê lê dikete ve. Tu ji bîr neke ya duê em civakekîn du lanit me Zal in ser eqlê me lanê ayînî dînî, lanê eşaîrî. Ev lanê eşaîrî û ev lanê dînî ew jî rêgir bûyne di mesela pêşkeftina yan pêşkêşkirina karên hunerî û karên şanoyî de. Ji bo wê jî de sedem bine gelek. Yanî renge te got ev peyve boçî heta noke wekî xwe maye ve bi boçûna min Neberdewamiya karê hunerî, neberdewamiya berhemê hunerî, neberdewamiya em eger xwe berawird keyne ve ev rike digel civakê Ewropî, civakê Ewropî hemî heftiya. Weko xiştekî ya danayî bo zarokê xwe divêtin rojekê ji heftiyê biçît filmekê sînemayî bibînît. Divêtin heftiyê de eger çi nebîtin karekê şanoyî bibînît. Di qutabxanê de çi nebîtin yê beşdar e rolekê heyî. Di hemî biyavên hunerî de wate divêtin ew wê ser wê perwerdê rakeneve. Eger tu bînî wê berawird keyî digel civakê me, carê ne me berhem hene em ê heftiya filmên sînemayî û karên şanoyî û konsertê di muzîkê em bibînîn û ne me ew xişte heye û ne me ew perwerde heye ku em ser wê perwerdê rabibîn wexta em ji karê hunerî dîr kevîneve her weko tiştekê ji me kêm. Yanî mebesta min ew e Ewropa şiyan hunerî bikene hacet. Kene pêdawîstiyek, kene pêdiviyek di nava jiyana rojane de ka çawa oksîcîn giring e, ka çawa xwarin giring e, ka çawa cilober giring e, lef û eqil jî giring e û tezawiqa ciwaniyê jî an tamkirina ciwaniyê jî geleka giring e. Lê cihê daxê ye em hêjta negehiştîne bi ravê di va tişta hemiya.